Di heman demên ku nexweşiya korona di nav neşteciyan de bi awayekî hêrs belav dibe, Navenda Grantiyê a bi tenê li bajarê Kobanî ku li gundê Yûdûqî dikeve, di gelek pirsgirêkan re derbas dibe, ku ji bilî nebûna cîhazê PCR, cîhazên tenfîsê li gel hejmara nexweşan pir kêm e, ku tenê heft menfese hene, ev yek jî ji bilî astengiyên peydakirina oksîjînê. Oksîjîn em pir astengiyan tê de dibînin û di alî menfesan de menfese pir kêm li vê derkê. Ji ber ku şeş hefteke me hene û şeş hefteke nû jî ne têrî 10 nexweş me re were em kê çawa bikine. Û alî derman de rast e derman heye kefî ye bes lê ne ew dermanî hanî ku tu pê sed nexweşî mialece bikî. Alî mesihatan ê tehlîlê cihazê PCR em pir astengî di wê hêlê de dibînin. Ji ber ku rûyê bi sedan nexweş xwe li me diqelibînin û va Tehlîla cihaz ne li cem me ye û em dişîne Qamişlî û ew îmkanî hene ku tu ji rûyê sed nexweşî re bikî, 200 nexweş re bikî tune ye. Em vê derkê de bi hêvî ne ji Munezema Sihha Alemiyê ku tevî cihaz ne vê derkê ema meshat kafî werine vê derkê. Li vê navenda ku karîna xwe ta 200 nexweş pêşwaz bike heye û ji hêla Desteya Tenduristî ya Herêma Firatê tê birêvabirin, karmendên wê hewl didin ku bi karînên xwe yê heyî xizmetên tenduristî pêşkêşî nexweşan bikin. Ji dermanên entîbiyotîk, her wiha testên xwînê ta ku rewşa wan di her dem di bin şopandinê de be. Vir tehalîl îsafî ye teqrîben ino nexweşî tê meselen tehlîlê şekir tê gereke em çê dikin meselen CRP gereke em çê dikin yorya kreatînîn bo tiştî darûrî gereke sebî em zanibin meselen ino çi pê dine yani ino ekter şî nexweşî vir tên bi korona ketine mezin in bi umir meselen wan re şekir heye kolesterol şihûm tiştî wanî em derdixînin û ew dikin tehlîl îsafî ye teqrîben fecema cîhazî CBC Teqrîben demewiyat gişkî derdixîne kureyat bîd, hemûr, hemoglobîn, em tiştî wanî em teqrîr didin doktor û sebî wî teqrîrî jî derman wesif dike. Hejmara nexweşên korona yên ku ji hêla Desteya Tenduristî hatine tomarkirin 160 in ku pênc ji wan jiyana xwe ji dest dane. Her wiha li gor rêveberiya vê navendê 35 jî rehet bûne. Desteya Tenduristî li bajarê Kobanî di wê metirsiyê de ne ku hejmar bi demsala zivistanê hîn pir bibe û ji bin kontrola wan yan tenduristî derkeve. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.